Ka warin min bikujin, serim çalkın ararat. Bi dilê xweş ez bibim cînarê Doktor Fuad. Ji kesera xelas bim, bikhêjim xuşk û bira. Xwezil xêra xwedê ra, bibim mêvanê çarçira. Rihim here serhedê, bigerînin deş zozan. Bila ser min nebare, hêsirên bûk û xîzan. Tabuta min neqişkin, bi kulîlkê beyara. Kesek bila negirî, li ber çavên neyara. Bavên serê sîpanê, evî dilê evîndar. Bila siyaben mêzeke, xecê bibe dîn û har. Gezeba min bişînin, kambax cizîra botan. Belkî şabe memozîn, bikenin nav keç xortan. Her du çavên birêkin, bêje ev der şengal e. Derwêş ji gorê rabe, bes e edûl binale. Singê min xençer bikin, biguherin perçe perçe. Ji bo xatirê Xwedê, bavê ji nav Helebce. Melûl melûl binêrim, çavê min mîna zeytûnê. Hewara birîndara, rêkin xaka Efrînê. Min bibin nav Urmiyê, bavê jim bin Sêdara. Ez li celad binêrim, bikenim mîna zara. Li gel heval hogira, têkevim nav huzûrê. Bikşînim qet newestim, wek çemê munzûrê. Bişewitînin min bira, ez bibim mij û dûman. Mîna ewra bigerim, li çar hêlên Kurdistan. Mîna ewra bigerim, li çar hêlên Kurdistan.